Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xweşhalîn careka dî em wîn geştine fêk û dû ji bo pêşkêşkirina ba me hewa Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku Êvara Badînan li rojanên te pêşkêş kir. Em radîn mêvandariya kesanek yan çend kesan e bo wekî li vêrî giftûgoyek bête kirin. Çi ew giftûgo ya girêdayî bi projeyê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina hewayên zor berê ev rû ke em rabûyne mêvandariya hunermendê mezin, muzîkjenê mezin ê Herêma Kurdistanê bajêrê Dihokê Muzîkjen Cemal Mihemed Edîb. Aneheya Xwedê babetê me ye evrûke dil ser muzîkê bîtin il Herêma Kurdistanê û li em bijîn taybet il devera Badînan. Em dê behsê hindê keyn muzîk evrûke li Kurdistanê çi astên xwe daye. Hîn weko muzîkjen çend li vî astî razî ne. Hîn weko muzîkjen çi wekiriye bo pêşêxistina muzîka kurdî. Boçî muzîka kurdî tête dizîn. Tewerên dûmahiyê jî dê behsê hindê keyn ka tîpa dihok ya muzîkê evrûke çi rewş daye. Berî salekê behs wisa hebû ku tîpa dihok ya muzîkê hatiye girtin. Vêga vê halê çi ye? Hatiye girtin yan hindek karên dî kirîne? Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wekî va Lê digel mamostayê berêz hêne giftûgo kirin. Hînên hêja reya wan jimare wên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyên me bikin sebaret babetê her pirsyara hewe bît dê hête gengeşe kirin. Mamosta destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera serçava ev rû bû êvara badîne. Zor spas kak Bilbil. Zor zor Serê we yê sax bîtin. Hîn her sax bin inşallah. Spasî we dikim bo vê dîdarê. Zor zor spas. Umîdewar im dilê we bît û dilê bînera bîtin. Înşallah. Mamosta em destpêkê behsê hindê keyn ka muzîk li Herêma Kurdistanê evrûke çi astên xwe de ye. Dibîtin her tiştek heker tu kê ta radeyekê berçav pêşkeftin xwe dîtiye yan hindeka jî lawazî di xwe ve dîtiye em bijîn di vî wextî de muzîk li kîrê ye? Belê, hetmen ev pirsyara ne ya cara yekê ye û duwê ye û sê ye û Û dê ya berdewam jî. Par jî ev pirsyara hat bikirin pêra jî heman dem el her vê holê ve û gelek erdê dîtir jî pirsyar e û bersiv jî bi rastî Zîk Evrû ke di Herêma Kurdistanê de taybet di devera Behdînan bêjîm ku piştî serheldana pîroz Heta ev rûke wirde wirde li destpêkê ne pî astî bû çimku çi nebû hêşta eqlê me tijî wez'ekî dî yê yê erdî bû yê axê bû me viya me neviya ba yê tiştek heba jî yê binberkê bû an jî yê sirrî bû ke muzîk neşiya zêde zêde derbirîtin. Îtir ya bang bû piştî serheldanê gelek tişt çêbûn rastî gelek konsert çêbûn gelek mesal çêbûn lê Ew tiştê ku pêtivî wek amîre an wek muzîsyen kêm bûn bi rastî. Heta wextê kêm bûn dê berhem jê kêm bîtin. Înternet ya zeîf bû, gelek tiştê dît zeîf bûn, derçûna derveyê welat ya zeîf bû, têkeliya zeîf bû ke dewlet muesesat em bîn an jî wezaret me ev mewcûd rewşenbîrî û ev dî û her daîrek şolê xwe biketin ev bike Mehad Fenûn Cemîl el Dihokê yanî wek piştîng hate damezrandin. Êdî wirde wirde tişt pêşkeft yanî ne ku ma wekî xwe û heta evroke jî tesewira min muzîka me ya Herêma Kurdistanê qonaxê di başê tê perandîn. Qonaxê di başê perandîn evroke ya gihiştî astekî ku yanî em şên em xwe xwe muzîka xwe dengê niyasîn bi curetane. Bes heman dem jî ser Wan kesa dibînît ev ê karê muzîkê dikin, ev ê çi wek bid muzîkî bin, tîp bin yan jî ev navê gulê bîn orkestra û ev tiştî wisa. Bi rastî giring ew e dê tu çi pêşkêşî xelkê xwe key. Zor baş e. Ev e giring e. Muzîk cenabê te dibêjî pêşkeft digel wextî. Pêşkeft çinku Alavên nî, herekatên nî, dengêt nî keftine di va alava de yan jî pêş keft çinku xemxorê muzîkê li dev me peyda bû, hejêkerê muzîkê peyda bû, ew peyda bûye ku cenabê te dibêjît divêt bizanît yan hez biket yan heza wî ew e ku dê çi bo xelkekê pêşkêş ket. Kîşkên va herduka eger in ku muzîk li dev me li Herêma Kurdistanê pêş keft wekî cenabê te dibêjît. Xêr her du tişt yanî pişikdar in gelek yanî muzîsyan taybetî ez dê muzîsyanê bêjim dewrê ragihandinê gelek berfirehtir lê hat heqîqet ew jî karekê erênî ye nisbetî xelkî û guhdarî guhdarê me tê gehişt wir dewr de. Muzîk çawa ye, tona ji te di guhê de çi ton e, çi new'ê dengî ye, çi new'ê amîre ye. Yanî ev e cihê xweşhaliyê ev ke guhdarê me berê me şêt ferza denga li gelê biket wek tiştek derdikevî televîzyonê de yan ji guhê xwe bi de tê. Yanî ev e karekî baş e ku tu muhawele bikî xelkê xwe fêrî muzîkê bike yan jî guhdarê muzîkê hebîtin me. Her çende ne di astê pêtîvî de ye gelek gelek bes pêca hêdî hêdî çimku dever bû deverê ferq e me vêt me nevêtin. Em di wek devera Duhokê bêjin. Badîna. Bele. Devera Badîna. Lê em karîne meselen grupê berfireh peyda bin û derçûyê mehedê gelek mişebin. Îtir evet me wêrê piştî hingî ser xwedî însan ka ka di çi pêşkêş ker di çendê xwir bît ka di çend mirovî aletê xwe vêtin ev ê hilbijêrîtin Ji bo xizmeta vî xelkî û vî welatî, çimku muzîk jî pêgihandineke mezin e mileta de dinyasîn. Ev ca ew kesanên muzîsyen bît yan jî grûp bin yan jî tîp bin dê şêt çi melumat hebin di astê rewşenbîriyatiya hizrî û fikrî hebîtin ku xweş Hindek mesalet lasayî dîr keteve yanî mesalet dibên Tirkiye yan jî Îranê yan jî Ereba me dimenêt em xwe Erebayî ne nêzîkî Tirkayî ne rexê dî rexê Silêmaniyê pitir nêzîkî Farisan e. Îtir ev e zora giring e dê çawa jî çunku ev tune hemî muşterek in gelek wek aliyê emelî ve yê praktîkî ve. Wextê tu şêt xwe derbas kê ji vî ji vê lasayê bi tesewur em karekî gelekî pîroz e mezin e dê tu şê xelkî xwe hunerê wî û folklorê wî nîşa deyê. Ev canibek carekê dîtir gelek xelk evro ke me heye wek muzîsyan min rêz bo hemiya heye îhtîmal e evro ke şanaz in ku di çawa lezma tirkî girin. Ev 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 reya min a şexsî ye tebî. An di çawa şên zehfa ya şêwazê tirkî ew xwe ilme ser çawa ehla we sehlen bes daîmen ilmê mirov ferd gîtin bo îstîfadeyê biket bo kulturê xwe tethîm biketin. Yanî em dixwe bêjin me pa duhêkiya muzîkê me me sefona ye ve çend sal e em em kar tînît muzîkê de klarnet me ya hey ev amîret xerbî me yê tên org filan ev background daîmen bes çi cara me hewl nedaye em em staylê tirkî bikeyne di nav grûpa xwe de ev e jî tabî em ê mandî bûn bi ve heta ev tişte me şê em encam deyn. Rastî tesewir ve zora muhîm e bes ya hey jî div gencê ev ê nûke mefrûza we zêdetir pîtey bideyne Ew pîte bidene folklorê kurdî, nazikiya hunerê me, folklorê me em dibêjin wek behdîna gelek gelek dewlemend e. Zor zor hindî bêj dewlemend e. Em şên îstîfade divê em guhdariyê bikin, divê em guh bidene tiştî, divê em zanîn her wextekî di çi pêşkêş keyin, divê em zanîn dê çawa serederê gel amîreyê keyin. Zora giring e ev e. Bica ev tişte bo qonax bo qonaxî hatîne pêş bes wekî dî ser muzîsyenê min dikare çawa şêt derbirîtin. Di vê şilovê de bername hemiyê tê de lê em dê xal xale heyne ser evan xale he. Demî kurt ke. Belê belê bes em dê xal xale heyne ser anehiya xwedê. Xala ya ku bo min bûye cihê sirincê cenabê te behs ên lê diket ku muzîk ev roke pênasa welata ye. Def me zor giring e muzîka me jî pênasa welatê me biket. Dema kesek guhdariya muzîka muzîkê biket biştî ev e muzîka kurda ye. Taybet em ê bêjîn babo Herêma Kurdistanê ye, Başûrê Kurdistanê ye. Muzîka me bûye ew pênase ewa ku cenabê te vê gavê lê ser daxibîtin. Nexêr. Bûye pênase? Nexêr nebûye pênase. Axir heta vê gavê me gotî me kevintirîn muzîka heye û em zengîntirîn muzîkê. Wela erê xwedê me babetê cure. Bes vêrê me vêt me vêt hindik mesalê tên tîbet merkezî bin. Bere. Merkezî yanî îtîfaq bête kirin ji aliyê hikûmetê ve. Ji aliyê layên siyasî ve vê çendê divê tu qonax qonax dest bikê. Tu neşê bêjî nûke ez heşim bêjim mesela em tîpa Duhokê em temsîla wela pênasa miletê Kurd dikin. Em ê temsîlê dikin. Li gor devera xwe gor wî tiştê me pêşkêş kir wî xelkî kiriye xwe xwe daye. Yê dewrûbera û nav herêma Kurdistanê. Kabrayê Silêmanî dibê tola me tu hedekî muzîk ewha pênasa û nizam çon çon yanî ev e pîçeka fewza di vêrê de heye. Herêk wekî xwe têdigihîtin. Bes xelk ev e giring e yê têdigihît carê muzîka me çi çûyîne. Bes ku îtîfaq bîtin meselen ez dibê bijim pirsyarek berî çend rojek li min kir me ew dîdara muzîk bo Silêmanî kabrayekî ez û cenabê wezîr û du biraderê dirêjtî bûn panelê me core cor bûn. Gotî de çawa şên orkestrayeka muwehed çêkeyn? Û sualeka cihê xwe dabû. Tebî eger me marşa xwe ya wetanî ya niştîmanî hebîtin, Kak Bilbil, Belê. marşa niştîmanî me hebîtin. Mosîqa Heres Şeref me hebîtin. Orkestrayeke muwehed me hebîtî Herêma Kurdistanê bêhne de'we kirin biçûne welata evê dî. Ev e tabî bi dirase û bi fehm û bi mantiq û bi evê dî ev e mumkin e wirde wirde dê te tenyasîn çimku dê temsîla hikûmetekî ketin temsîla welatekî ketin. Ev mecmûe jêr navekê mueyen diçine derveyê welat dê de'wa dê wahin dê ew ken ev e dê hêdî hêdî dê berfirehtir lê ket. Ma diçina bi denokewekî Sinfoniya Weteniya Iraqê. Sinfoniya Weteniya Iraqê ev e ji qedîm de ew sinfoniya hey. Xwe tête Kurdistanê jî tête Silêmaniyê carê hêjta furset nehatiye bihête Duhokê. Boçî ez jî nizanim. Ala kulî hal. Çî te derveyê welatê çî te alemê hemê têk vede Sinfoniya Weteniya Iraqê. Ew çend temsîla mûsîqa Iraqê dikin çimku mecmûeke muzîkjena ye xwedayêk ji aliyê hikûmetê ve vica Wezareta Roşenbîrî ye an jî wezareteke dîtir e an jî ya hatiye pesendkirin ev e firqa wetenî ye ya hikûmetê ye. Îtir ev tişte bi layê hikûmetê ve dê hête berniyasîn. Ema li kem tîpa Duhokê ez temsîla xwe û devera xwe dikim û tiştekê dîtir mesela. Ma ne? Zor baş e bes. An Silêmanî dibêjit wela pa wisa wisa mosa an jî yani vê tiştekê ev rastî ez bi birayê xwe bêjim tiştekî yani di sehkê orkestra Hewlêrê heye baş e ser çawa. Orkestra Silêmaniyê heye baş ser çawa. Li vêrê îşta ew furset nehatiye em orkestrayê çikin zor bedaxewe. Me gelek hewl da beyîn û ke hindek biraderê jî nebû çimku ev meseleka mantiqê jin ew amîrê pêwîst di mantiqê me carê dest nekeftin. Dest nekeftîne an peymangehê ev hewl nedaya ku ev amîre hebin ew jî wek menhec ew êdî kançe itir. Ev orkestra heke bi ruheka geleka ya can teqebula yek û du bêhte kirin. Carê muzîsyen gelek bi zehmet teqebula yek û du bikin. Bes. Her yek çimku xwe yek û du naden. Ev tişte hemî tewhîd bibin Orkestrayeka herêmî jî çêbî. Bes hîn huner in yanî heger hîn pêk ve nebin. Wellahî bêjim me pêk ve nabin. Em dewakar in keko ev e mişkîleka ye zanîn çi. Gelek verî nû kef mesela mişkîle hatin û çûn. Divya her yek xwe bizanî li kî ve ye. Ev e zora giring e. Yanî layenê peywendîdar divya her yekî heq wî wek wî bide tê. Ana wek xebata wî, xizmeta wî çi hatiye kirin, çi kiriye û çend sal e çênabît ewî û êkî dî wek êk bîne rêzekê. Ana. Bes ev e guneha wî kesî belkû nebîtin. Yani guneha layenê peywendîdar yan yê desthilatdar an jî evê desthilat destî de an jî evê birêve bin gelek şûda êkê mesela ne berdewam dan berdewam û wisa bes bête tekrîmkirin dek mesela vêrê fewzayek peyda dibîtin. Vê carê evê evê hesket hêşta xizmetê diket û ew ketin mimkin e dê hêdî hêdî waz lênî çimku yeksanî nîne. Yanî heke herêk li cihê xwe bihte teqdîrkirin û dibêjin padaştkirin û rêz lê bihte girtin carê ev e ev e erkê rastî li yanî pewendîdar e evan tişta muhawele kin pêk bînin zêdetir muzîkçiya bigihine êk bes herêkî ser astê wî micamela dê meselê de nîne. Na ne div astê wî div xizmeta wî div xebata wî div gelek meselê tir. Îtir her dîsa meselen Silêmaniyê an Hewlêrê jî ta çi astek em dê meselen qebîl keyn an ew dê qebîl keyn ku em meselen orkestrayeke herêmî bên bi navê Herêma Kurdistanê em tiştekî pêşkêş keyn û di bi navê Herêma Kurdistanê bîte orkestrayeke niştîmana şîn tiştê xwe pêşkêşî xelkê. Ser esasê takî takî kake eve eve bihêne ku dî jê têde. Zor baş. Mana aha nuke de bi misalekî bibore hindek biraderê me yê çûne Danîmark. Belê. Yê hinde hefla dikin dawata û şey ew diya. Bira temsîla hunerê Kurdistanê nakin. Ew ê çû bazekê bi xwe vîza peyda kir an dawet şexsî li bo hatîn. Yê çûn bi xwe dijî wela dihêne bidin wela em çûn me temsîla hikûmeta Herêma Kurdistanê kir tu bi hikûmetê neçû aslen rast e vîze ya resmî ew dî bes tu yê çû mecmûeke hevala çûn wekî xwe bû Zewq û bo dîtin û bo guran gotin û bo hindek mesalê tir. Yanî teqî danî bi zor hindek biraderêt evê sorayê çûnê wê biraderêt me. Îhtira heke muwehed bîtin orkestra meselen Herêma Kurdistanê ev rûke çû welatê Berlînê meselen daweka resmî hat. Dê ragihandin hemî zanî dê hête balavekirin ser astê ragihandinê. Dê bîte xêr tişt. Zor baş e. Barê herî mezin dibîtin di vêrê de ku orkestrayeka niştîmanî çênebîtim kevîte ser hind milê hindek kesa dibîtin tibilên herdu desta tê pernabin êkê ji wa cenabê te bît. Nimûnê dê bûteyînim. Cenabê te serokê tîpa dihok ya mûsîkê tîpa dihok yanî tîpa dihok wextê mirov navê tînîtin tiştekê kêm nîne bo dihokê. Temsîla dihokê temsîla devera badînan diket. Cenabê te û ji hemî biraderên dijî yên serokên tîpên wekî tîpa Dihok mezin e li Herêma Kurdistanê. Hewa rojekê rûniştinek kiriye bo vî babetî ku em vî babetî bikeyne tiştekî resmî, orkestrayeka niştîmanî çêbît bi navê Herêma Kurdistanê wekî nimûne Iraqê pişikdar bît fîstevalên nîvdewletî de ser astê duwelî bi giştî pişikdar bît wezareta Wezareta Rewşenbîrî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve girêdayî bît. Carê pêş neke me çêz demê bes bar bike piştî ev sefera me Silêmanî min hewl daye ez bi nivîsîneka fermî ez pêşkêşî carê Rêberê Giştî ya Rewşenbîrî Hunerî bikim parêzgeha Dûrkê ez fikreyekî bo terh kem ya vî babetî. Yanî fikra min ya berfirh e ez neşim bêjim jî bizebit çawa çawa ne. Carê em dihûke xwe bêjin dike dihûk me hewl nekiriye ew tiştê wesa ku ya berfirh wek orkestra ev hemî amîre bi xwe vedikîn em vê bikin çimku em zanîn hecmê hebûna amîrê me yê orkestrayî bayê çendê ne. Orkestra ez neşim bêjim orkestrayê min ev alete nebît ev edî nebît ev adî nebît ev adî nebît. Mişkîle nîne. Carê me hêşta kêmasî di muzîsyene de. Hindek ez amîra nabêjim ça bes ta astê meselen pêgihandî ya nisbetek misyana car tu neşî bêjî ez ê bikem mesela. Axir me peymangeha hey mamosta Ser çava peymangeh texsîr nekiriye dê wî talebeyî ragehî pêgehînîtin di menhecî nîşa de de bes wekî dî xema xema wî hevalê wî biraderê ev ê hekû derdikevîtin ka dê ew çi ast xwe yanî xwe pêşixîtin ev e giring e. Ka dê çawa bixwe me hedê kete bixwe serborek û welatê wî îstîfade jê biketin. Eva giring e. Bi rastî carê ev e nebîye li Duhokê. Beynûke jî biraderekê me hewl dabû bo vê babetî. Dîsan yanî mecmueke ara hebû ser negirt bes ez hêvîdar im bişên xebatekî bikin ku tiştekî em em masa çêkin ser esasê herêmî bîtin wek projeyekî wek Zor baş. Muxterehekî pêşkêş kirin Kurdistanê di çawa sergirî de. Înşallah. Em dê vê peywendî wergirîn û vegerine. Kak Dilêr êvar baş. Elo êvara baş. Serçavê min Kak Dilêr. Fermo bira. Xêrhatina mamosta hêja dikim. Zor zor supas. Erê me pisyarek hebû. Fermo serçavê min. Erê boçî ew tîpa dihokê ku di hunerî nagêritin. Çi naketin? Çi naket? Belê. Te pisyara te çi bû ez diristayî tênegeştim? Min gotibû kî Padûk konsertê hunerî nagêritin. Konserta? Belê. Memnûnê te me. Her ev e bû kak Dilêr? Belê ev e bû. Xêra me dubare xêra me mamosta hêja. Zor zor supas memnûnê te me. Mamosta em dihêne ser tîpa dihok bes vê gavê em dê hindek pisyarên dî keyn nîva diwê dê behsê tîpa dihok keyn. Dihîne ser xala giring bi layê min ve Dizîna muzîka kurdî. Belê. Berzebûn, dizîn, birin, jêr her navekî. Virûk hewalat hene heger derdorên me cîran jî bin yan heger dûrî me jî bin. Muzîka kurdî bi xwe bi kar tînît, bey pisyara xwe jî bi êhî biket û bey navê jî bidan te ser hema bêjîtin evel filiklor yan filan tiştê kurdî ye. Kî dê xwe li vê kete xwe dan? Me Wezareta Rewşenbîriyê heye, me Hikûmeta Herêma Kurdistanê heye, yanî me Rêveberiya Giştî ya Hunerî li Herêma Kurdistanê paşî were ser astê parêzgeha. Tabii ev babeteke zorê giring e, zorê muhîm e. Li 2006 bû heftê bû em hatine dawekirin ji lay Serokatiya Encûmenî Wezîran ve li Hewlêrê em mecmûeka muzîsyana bûyn ev mafê copyrightê. Em sê çar roja li Hewlêrê mayn em ez bûm du sê birî dir bûn li Hewlêr û Silêmaniyê her muzîsyenê dir bûn. Ev babete me sê çar roja şirove kir û ew kir ku bîte qerarek û bîte tiştekê musadeq ji layê hikûmeta Herêma Kurdistanê ve û perlemanê ve tezîq bête kirin ku êdî em şên evî tiştî biparêzîn. 2006 bû. Bes tu zanî herêma me jî evroke roj bi rojê tiştê sext ser têna ev. Ev şerê Bes 2006 heta 2016 gelek sal. Bica min got gelek sal bû. Du sala şer. Mevzewa ev biraderê temsîla Rewşenbîrî dikin li Perlemanê Kurdistanê pitir sewastim. Tesewira min jî ya gehiştên ew hinde qonaxa li vê carê vê dîmanekê min zanî li îdara Silêmaniyê ya gehiştên hinde qonaxa an dihête weza encûmenî wezîran bo şûlekê bo tenfîzkirinê. Bes ev e tîviya çê biba. Wextê ev e çê bibîtin tesewira min em dê şên bi şêwazekê resmî û yê fermî Tabii ev erkê Wezareta Rewşenbîrî ye. Çimku dê maf hebîtin, dê. Parêzer hebin bo vê çendê ku erka bire. Akadîmî, Heger hindek kesên akadîmî bêne destnîşankirin bo parastina em bêjîn muzîka kurdî yanî heta akadîmiyek bête duristkirin bîtin eve pirêka tiştekê wisa pitir jî bête parastin weko bibîte tişt cihetekê fermî weko her daîreka dî serok wezaret rewşenbîrî. Belê mixin erka hikûmet nebîtin evî tiştî ya dî kesê pê çênabî dî bîte meselet elaqa di şexsî me nûke en distîyo di teyn Li Silêmanî ya Kak Mazharê Xaliqî me li vêrê îhtîmala li beşê wê liqê ku vê heye jî bes neşit evê şûnî biketin. Dan ne ev erkê hikûmetê ye. Boçî hingê em rêşne xwe ku perleman evî tiştî tesdîq ketin ew ketin û tesewira min ev erkê Wezareta Rewşenbîrî ye piştî hingî evê babetê dîrase kirin hetmen di lijne kebît ya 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 bispora jî hatî dê mihamî hebin. Ev babete jî ser te axiftin li va çend rojên Silêmaniyê. Tesewir im ev e tîviya zîtir biba gelek yanî dem gelek ser ve çû tîviya zî biba. Bes carê ez ê dişim sereka dî bû te bînim. Em di carê ji derdorê xwe derkevîn. Ev rûke di nav Herêma Kurdistanê de hindek birader me yê tên strana filan ye bi heqil merîfe ev e çend sal e yê tîne xwarê folklor nizaniya kê ye. Di 41 ê. Yani zanî çi? Pirtû belaviyeka mezin e hey. Fewzayeka mezin e hey. Yani yani ne tiştê tên û ne jî gelek çê serketin. Ala kulli hal ev ê hey. Bes kewate yasa hebîtin bo ev evî mafî tiştekî zor e muhîm e. Zorê giring di şey xwe kî dê bît êk tiştekî hunerê me dizî ketin di şey resmî ye qanûn Dîvçûnê bû key. Dîvçûn bi yasa û madde ji mare hende ji mare hende dîvçûnê serke herî gehî te heqê xwe. Zor baş. Em dê peywendiyeka dijî wergirin. Mamosta selam êvar baş. Çi bin Seydo, êvara ha jî baş. Zor zor supas, fermo. Xêrhatina Seydoyê berêz keyn, wala rastî eku min wekî bîn keyfa min wî jî vet bîtin, dilê min vet bît. Memnûnê te me înşallah her dilê te vebît. Dilê te vebît înşallah. Rohobê to gelek rohobê jî diket bes çûk destê wî venohêt. Belê. Çimku heta nûke hunerê xwe heta hunerê me jî Yê kefte berûka Husnê bi Xwedê ew ev do an ew diç no virêkene virêkene xoric Belê. Xwedê êkê êkê gel bî no virêken dû Belê. Xwedê li Silêmaniyê jî bitin êkê partî gel bî no virêken Rodê em her du îdare ye Belê. ew jî neşe çûrê xwe biket ev Belê. êk yo duwê jî hevka em Belê. berê xwe lêne hunermendê xwe bi Xwedê kîre dilê me masûjî çimku hunermend terîx in terîx bo miletekî Belê. dest rêko stêro vekene bînî Xirostonê Tehsînî û yê Mihemed Arifî û yê te Eyoz Zoxolî gotin, Ê baş e ez xilomê çavê me vanê me milyonek û şehîda da û va şera û vê qiyametê û vê dinyayê û ev Kurdistana huya huya xemrevîn di hindek çeken, di hindek stana çeken, di hindek rêka çeken. Yanî Seydê Cema Tirê ma dê çi diket? Zor. Hingî tu bêjî kurekê berkevte, hingî bêjî muzîkjenekê zîreke hingî hez key. Belê ma dê çi ketin tirê, çi berdestî nîne. Xwedê hingî du îdare jî gotin Xwedê huner li Kurdistanê pêş nakevî. Belê. Û ez supasîya we dikim. Ez supasîya te dikim. Memnûnê te me zor zor supas. Ma selam gehişte hindek babeta kak Dilêrî paşî dê li nîva divê behs ser kîn. Behsê hindê diket, behsê cenabê te diket. Tin zor heza min lê heye û ez dibînim karên gelekên ciwan diketin û gelek hewl jî didet ku tiştê rêk û pêk hebît lê hind li destê wî têt. Hindî du îdareyî hebît. Halê me dê eve bît. Li Dihokê wefdek biçîte her cihek yê hunerî yek kesê êketî tê de nabît. Li Silêmaniyê jî wefdek biçîte her cihekê dî bît yê hunerî bît yek kesê partî tê de nabît. Eve boçûna wî ye. Digihîn te cenabê te. Cenabê te çend digel vê ye ku tu gelek hewl didey çi bi destê te ve nahêt ya dijî madem du îdareyî heye Fatihê wekî ew dibêjî dê li ser xwînî. Ez sipasê kak Selam dikim. Ema elqawiya xweş bû wextê Belê. Wextê ya xweş bû gelek Belê. sipasê wî dikim. El Carê Amêdiyê bû Seyda. ya Belê. ba silav bûyî bû hemî xelkê Amêdiyê Belê. û hemî Kurdistanê. Belê. Carê ez vê tiştekî bo babetekî dizirmê ve muzîsyen an seroktîp yan jî her kî bîtin astê hunerî de Ew boyê çendê ye? Ew dê çi ket? Ev e giring e. Carê min heta nûke şûle ji du îdariyê nîne. Çimku min şûlê xwe yê kirî berî nûke jî salê nota da me dest pê kirî. Yekemîn konser şeş konser li Duhokê me kir, li Amediyê me kirin, Sêbêlê me kir, Zaxo me kir, li Mangêşkê me kir bo Şîrîn Şêrwanî. Yê tir piştîngî me xêr konsertê dî li rexekê dî kirin. Ev e erkê hunermendî ye. Madem ez hunermend im ez ê vê xizmeta xwe bikim. Mesela du îdareyê em dê xwe bêjin carê em çûne Silêmaniyê û Hevlêrê û hemî me karê xwe yê dikirîn wek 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 em têv dibêjîn. Û wek şexsî jî wek dî ez ê çûm bi konserta û evîdiya me ya kirî me texsîrî nekiriye. Ser însanî dimînin ka însan çawa dişêt hunerê xwe derbirîtin. Wan ev e zora giring e. Ez hunermend im, bît bin gelek hez û arezû hebûn bo pêşxistina vî welatî. Min gelek tişt hebin. Bes ez jî te divê ez jî girêdayê me tiştekê ser xwe de wek daîre dibêjim wek daîra hikûmetê. Yanî bît gelek tişt min hebîne li gel min beyno ke heta berî du sala. Bes qeyranek hat tiştek bi ser me de hat. Bar bike ne di desthilata me de bû û ne ez çim bêjim ya bi rêveberiya giştî de bû ya rewşenbîrî ku dergehê tîpê bête girtin yan jî ecîze nemînin yan jî stodyo nemînît. Ew tiştê bi xwedê ku wekî çavê xwe me diparast me tişt wasa ew tişt parastin. Netîce çi? Netîce ku îcara bînayetê me milyonek û nîv buhayê vê tabî zehmekî mezin e yê pare yan jî yê budcê me yê yê mangane ev hemî carê hatine teqlîzkirin neman êtir bi hekû min gelek şûn hebît madê çawa ketin zehmet e wan ne. Tiştê hatine fertir hatine saha me ya siyasî de neçare teamulê gel biketin. Vê carê jî sinê bûn peyda wexte em rîşne xwarê hindek biradera bisyar kir. Yani ax axa wa bû çî bûcê me firaqê fennî wekî tîpa mewlewî û nizam ya Kakurî Ehmedî li Hevlêrê meşkûyek heye ew jî nizam saz saz e çi gosa. Dîsa wana digot gotî bûcê me hatiye qet'ekirin yîne wezareta bînî dikir ku careke dî çarekê bû bîne be. Bi rastî yanî du sê sala ke te gelek hez û arezû hebûn tu neşê bikê ser vî esasî çimku te ke mesen barega nema alet neman îtir endam jî dê pirtû belava bin. Dîmî te wêrê ser heza mirovî wan endama eger karek mirovî hebitin dê çawa xwe gihîn te yek û dê ça ça hunerê xwe heke tiştekê bît pêşkêş ketin. Zor baş. Spas bi kak Selamî. Zor spas bo te jî. Ez her bijim hemî ser şexsiyeta hunerî dimîtin û raw bi çûn û heza wî hunermendî dimîtin ka dê çawa şêt hunerê xwe berbelav ketin û çimku huner milkê kesekê nîne. Zor baş. Milkê hemî Kurdistanê ye, milkê dewriber e, ku dê ez çi ragihînim û ew ser mirovî dimîtin. Zor baş. Mamosta, strana kurdî yan em bijîn strana filklorê kurdî kesekê berêz gotî û vêga vê wexer kirî gelek cara dihê nîkirin. Cenabê te çawa dibînît? Divê çawa bête nîkirin? Vê çi tam tê de bimînîtin? Destkarî vêtin çi da nehête kirin yan jî vêtin destkarî filanî de bête kirin filanê dî de destkarî nîne. Her wekî wî bêjît yan hindek tişta bigorît. Carê du tişt serekiyê teyin. Em şên bêjin mîlodî. Mîlodî esas stranî û tempo. Ev ez zor digirin ku mirov îtîfazê pê biketin. Destkariyê? Na ve nabît ev emanet e. Awaz emanet e çê nabîtin. Tu gelek te tilabetê da bikey. Awaz ez bike awaz. Tempo jî te hedekî heke te tê xebitî ev e te îtarê am stran bire îtarek tir. Ev ev e hey. Ev e du xalê serekî ne tu şê Ev ema çêna bi tê bixebitê çimku ev emanetek têk da. Deqê tişt. Ev babete ji beyîn û keytbûn, yê dibîne mehkeme û yê dibîne evê dî gehiştine encamê baş. Yanî ka destkarî heke dek mesela de bîte ve. Ema wek muzîk tu dabeşkirina muzîkê çêke ya serdem û agaleta têkelke yan jî tu korsekî şev het mîlodiyê de şertekî mîlodiya sabit bîtin anî Tasawira min ev e, karekî baş e û yê pêşkeftî ye û wesa ji kevn de jî em dixwîn wek tîpa dogiya muzîkê me wesa ya Dayan Yasîn em nûke jî her ser vê rêbazê çîn ke mîlodî mîlodiya sabit e, tempo tiviya sabit bîtin hindek cara exlebe car tempo tiviya hudûd xwe hebin. Ev e li vêrê me me emanetek parast ya tarîxî. Zor baş e. Li demê dahatî de em dê behsê hindê keyîm. Tîpa Dihûk klîpek çêkir. Zor bû cihê gazindê li ser torên civakî. Eger çi bûn? Xelik dirustayî tê negehiştbû yan me wekî tîpa Dihûk lawazî tê de kiribû? Em dê bersiva vê cenabê te wergirîn lê piştî em li navbirê divegerîn. Gel me bin bîneran piştî navbirê tima êvara badînan e. Mobayla Amsterdam Flower. Mobayka nazik e, bi şêwazê pertûkê tête vekirin. Mobayla Amsterdam Easy. Mobayla Amsterdam Power, xwedana patriyeka mezin. Mobayla Amsterdam S1. Mobayla Amsterdam S2. Mobayla Amsterdam B1. Tu çi li hemî pêşangeha bi dest xwe ve bînî. Bo reklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Temamiya êvara badînan e. Mamosta, berî salekî cenabê te mêvanê me bû li vêrê. Bo min nişkekî ve wisa çêbû, cenabê te got di bernameyê de min jî wisa guh lê bû ku tîpa dihok hate rawestandin, egerê nebûna kirê yan hindek em bijîn kêmasiyên hosa qeyrana vê gavê û heta dîmayê. Vê gavê tîpa dihok hatiye girtin yan hatiye vekirin yan hindek karê xwe diket yan ser kîstê şexsiyê xwe yan em bijîn yên kesokî hindek kara diket. Te zî hema hemî mozor kirine di nofêk de. Zor baş. Carê ew wekî beyîn û kem îşaret day tîpa dûkê wekî gelek tîpê dîtir. Ev ê girê day Wezareta Rewşenbîrî ve an jî ser Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî û Parêzgeha Dûkê li vê qeyrana dûkê biryareka Wezareta Darayî ku bêhne day xistin carê bo fetreka ktî kadê çil wezîyê din. Tabii fetra katî tu neşî tehdîd dikê ku saleke du sê salên ka wez'etê çilêtin. Istiparê dê çawa bîtin yanî ev ev ya hey û ya diyar e çawa. Carê wextê ev tişte mayê tîp nemay ke barega dibêjîn an jî amîre an jî gelek pêdawîstê dî wek storî hevê dî li Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî ke heykeliyata tîpê ya mewcûd e. Bes mucerred ber vê qeyranê ke baregan nîne û ev mesele nînin, îtir em bi çaşên karê xwe bikeyn nekeyn ew tişteke dibite ser xwedî wan eşxasa yan jî dibêjin serokê tîpê ku dê çawa serdê li biraderê xwe ket bo hilbijartina her babetekî serpiştî dica. Carê hikûmet ji vî mewzûî ke pare xilas bi çimku em zanîn qeyran e şikile bi şikilî ne. Yanî êdî mirov şem kede ve daxwaziyekê ji hikûmetê biket bo şûlekê wisa eger gelek gelek pêwîst e bît yan jî eger ew teleb kin ew temam e. Çimku pêdawîstî mestelê teyên. Madem qeyran e û qerara wezaretê ye xelas divê min pêgirî bikin heta heya mekî. Bes wekî dî em çi meselen wek birader xwe bi kom vekene ve an jî îstişarek hebî ji biraderekê bî ew hemî dimîtin ser mirovî biraderê tîpê ku çi hez û arezû heye bo bo di pêşkêşkirina tiştekê nî bo xelkê xwe ew ser min dimîte ve. Em dê va peywendiya jî wergirîn paş jî dê vegerine timamiyê. Kak Helgurt êvar baş. Êvar baş bira can. Ser çavêd min kerem ke bira. Ez xeratina cenabê rêzdarî dikim rastî. Memnûnî te. Ez kesekim daymen wextê musîkê û tê de ser çek lerzînê. Bo min hestek çêbît ez jî bîzekê ez musîkê dikim. Belê belê. Timê li vê rêstekê bicîkî hey daxwaziya min ew e û ev e peyva min e jî min bi xwe çêkirî nivîsayî ji zanîna xwe. Belê. Ez dibêjim kurd rabin ji xewê Belê. qebîl nekin zoriyê. Belê. Kurdistanê rizgar kin bin zilm û zordariyê. Belê. Tu têgihiştî? Baş têgihiştim. Her çar parça rizgar kin zilm û zordariyê. Ev vî gerekê em bêne xisira xwe bigihîne û berê xwe bideyne xelkekî biyanî û rêzgirtinê bo musîqê û guhdana danê û yanî geleka cewaz e yê taybet li Kurdistana me. Belê. Her ku cenabê hewe amaje pê day wekî me hay jî û me dît yanî siyaset bara fikirê ya mûkê stranê dikêşte pala xwe ve. Muhîm ya daxwaza min ew e ev tişte nemîn de nav me de duberekî wekî cenabê Seydê got du îdarî û ev tişte. Belê. Çimku em Kurd Yanî miletekê yê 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 xwedaniha xwedaniha şehîdê gelekî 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 berketî û egîd û xuşmê re serê xwe danê bo rojekî evrîke. Bin sibera vê alay. Xwîna wan şehîda pêtiviye pêtiviye em tiştekî wisa bikin yanî xelkek me serbilind bî. Xelkek me serbilind bî. Çimku em serbilind bîm şehîdê di xopa xwe bi musîqa xwe. Zor zor supas bo te kak Helgurt bo çûna cihê xwe de. Kak Serbest êvar baş. Êvar baş. Ê baş Seyda. Ser çav min. Em xêrhatina ji te dikin Seyda. Zor zor supas. Seyda piyara min nisbetî mewdûê me îhtîmal e pêş îtarê herêma me Kurdistanê derkeve. Kîş mewdûî? Yanî hunerê muzîkê li herêma Kurdistanê îhtîmal e pişta parçên dî Kurdistanê jî. Belê. Suala min. Belê. Eger çi ne yanî ev roke Seyda li herêma Kurdistanê li def me em nikarin bi ti yanî mit'a stranê şairê me bikin gelek. Eger berê xwe bine parçên dî Kurdistanê, meselen Kurdistana Bakur, Kurdistana Rojava Seyda. Hunerê wan yanî bi hunerekî zindû ye mirov mitabaa stranê wan bikin. Eger çi ne? Belê zor zor spas bo te. Kak Cemal êvar baş. Lê Kak Cemal li wergîn bila dîmayîk peywendî bît hevalan. Kak Cemal kerem ke. Êvar baş. Ser çavê min. Ser serê min zor supas. Sax be. Silav û rêz be te û xêrandineka germ arasteyê mêvanê te dikem dîsan. Bêşiyê min Kemal xêr bê bin. Zor zor spas. Gelek spas. Nizanim hunerê muzîkê ku babet ew e ku hunerê muzîkê li Herêma Kurdistanê ka bi çi şêwe ye. Bi dîtina min ku ez dikim gelek car hunermendên me bîdedana wan a nehatiye yanî rêz li hunerê muzîka li Herêma Kurdistanê negirtiye bi taybet ew rêzeka Geleka mezin dene muzîka Tirkiya. Arê bo çi yanî heta nûke hunerê muzîkê li Herêma Kurdistanê bo nimûne di klîpan de û ev ew yanî karê têne kirin baraftirî ne ew e ku ji welatê Tirkiya ew danin hin ji muzîka wê rê serkeftîtir e. Aye alet ew aletên pêtêvî ku neşîn vê rê çareser bikin yan jî hema çavlêkirineke hunerê me wisa Paşguh ke silav û rêzên Cemalî Nehêrî bi xwe qewîl bike. Memnûnê te me zor zor spas. Kak Helgurd, Kak Cemal, Mamosta Selam her sêka behsê em dê jî ser axivîn lê eve her sêk êk pisyar kin ku hunermend ev rûke li Herêma Kurdistanê rêz lê nahête girtin. Mixabinî ve rêz li hunermendî nahête girtin. Rêz li hindek tişta tête girtin ne belku hind pêdivî bin rêza hind mezin lê bête girtin lê hunermenda rêz lê nahête girtin. Cenabê te hunermend e Berniasa li Herêma Kurdistanê çawa vî babetî dibînî? Min berî nû ke îşaret pê da. Yanî Şlanet Pemîndar daxwaz dike ku çeka yeksaniyê hebî tendek baba de da. Min got berî nû ke. Yanî her kesekî li cihê wî bidanin. Hecmê wî bide tê. Her her kesekî cihê wî bidanin. Ez tesewiram ez dê wek Dihok bêjim heta li Silêmanî û heta Hewlêrê. Yanî her kesekî qîmet û qedrê wî dîv xebata wî û ka çi kiriye li tarîxa xwe û çi Xemsarî vî bîya vî de heye. Evet vî hebîtin. Çênabîtin mucamila hindek şola ser hesêba hindek şola bikin. Heke me ev qonaxe tê perand îhtîmal xemxorî pitir bîtin ew biraderê xwe dibîn teve nav meselen layenê peywendî de an dezgehê evê mîrî evê vî şolî de îhtîmala dê pitir han bûhêtin ku pitir şol ketin xizmetê biket wî esasî jî piştgîrî hebît piştgîrî hebîtin. Piştgîrî halet tiştekî gelekî giring e. Heke piştgîrî nebît kes tunê modişê çi ketin. Belê. Berî çar sala ez li gel cenabê te li cihekî rûniştî bûm, min ev pisyare li te kir. Ez dê vê gavê jî li te kim, ew pisyara hingiya takkesî bû vê gavê bo bînere. Kak Serbest jî dibînin. Turumbêleka teksî siyar be, bila Mihemed Şêxo bît, Erdewan Zaxoyî bît, Eyas Yûsif bît, her kesekê dî bît. Ez bawer nakim kêm kes bêjinî ez guhê xwe nademê. Ez şên bêjim notiş sedê dê guhê xwe detê. Yê berî belku çend salên kevn e meselen berî 40 50 sala jî tu wê guhê xwe deyê û dev te her wekî wê gavê gotî tameke xweş. Kabrayekî dî wê gavê strana gotî wekî hêşta germ e wê gavê altanîrê vekirî. Belê. Hinda germ e. Ya di hinda ye jî. Belê belê. Tu neşê guhê xwe bideyê. Tu hema dibêjî vê gavê jî ya derkevtî tu bijî bawer bike min nebê. Yan heker guhê xwe jî bideyê. Roj in, yanî çend rojekên kêm in dê mirît, namirît, her tu nizanî ka vî çi stran gotiye. Boçî strana berê û saptan bû ya vê gavê guhdarê xwe nîne wekî ku wek serbest dibijît. Belê xerebe de tiştê dî bi xwe vedigirîtin. Te peyva hey, te awaza hey. Peyv tiştekî zorê giring e ka dê çawa peyvê welekey ku xelk serincayî bikê got te peyvê. Te peyva heye piştîngî awaza heye piştîngî musî heye piştîngî deng heye. Du deng. Heta muzîk jî digel. Di çi ast di çi new'ê muzîkê digel her bijêrî ku tu gel dengî û awazê ke nav fêk de ku welê bikey wek hizriyen tu hizrekê bikey ku dê çimku ev mirov bi xwe çênaketin. Mirov bi xelkê îşê diket. Ka dê çawa teqebul ketin. Dengê çiyayî tu tiştekî dî bidaniye ser yan jî kabrayek stranek heyer bixwazîtin ew hê bi sade bêjit qerarî bêjin naşe di guhê xelkî de wernagirîtin. Ma ne? Rast. Rehmet bît Hesenê Cizîrî dengê çiyayî bû. Ez êk ji mucibê dengê Hesenê Cizîrî me gelek gelek. Rastî. Strana kevokê dibêjî sehkê dikete hewar. Ma ne? Berzayî dibêjtin. Rast. Tu hema were bi min kevokê sade bêje wisa tu pêjê jî nabînî. Şair carê ka çi dete vî xelkî, xelk xwe dê wergirî, xelkê me tê digehît, dinya berfireh Guhê muzîkiyê hey. Guhê muzîkiyê hey. Awaz zora muhîm e. Ez pisyar dikim ka awaz danê me. Yani awaz û û şi'r ya tiştekê hevgirtiye. Vêga vê hunermend hemî tişta diket mamosta peyvê bi xwe danî. Aha de ew bît awa cenabê te dibêjîtin. Ya germ e jî ya dûnda sawka. Ez jî dixwe deme salet şêsta û pênca û an hefteya eşeşanê an jî gulbiharê an jî tehsînî an jî weylaxî got tezewuqa ya hilbijartin hilbijartinê hilbijartina Peyv û awaz e bo kîj dengî. Rast. Zor giring e. Bo kîj dengî çunku her dengek kê newekê awazê tê te kê newekê peyvê tê te çi new bi hemî şûla têkel ket. Heke ez besî hindê bim wila min ne cara ez şaş dibînim wila salekê de kabrayek di albumekê çêke danzdeh trak û danzdeh nizam çê baş ba Şeş heyva da. Xwedê bi te bêjim yanî bi salekê destanek çêkir saleke dirist da. Hoca ez nizam jî bu teqebulê ba ne teqebulê ev xelkeke mirov zanê çar yani mirovê sahê de. Ana min tasawiran ev hokarê teyn şair hunraw tikist geleka giring e ku bu xelkî welê bikê şuurê biketin serê cay bête rakêşan. Awaz zora giring be hilbijartina new'ê tempoyê. Ev mî babetin girêdayîne pêk ve. Ew dengê meselen awaz awaz çêdiket bu awazê Pêş new'e dengî de hilbijêrî bo filan stranê wek an wek evîndarî, wek barekî dîtir, wek xak û niştîman ev hemî teman ne. Zor baş. Ev hemî di dîmahekê digihît evê qonaxê û em ji bîneke jî mesele di kualîtiya dengî jî wek tomarkirdin ev tesîra û geleka heye. Bo fetrekê di cara ewil geleka baş bû dîmahekê te hindî hêdî hêdî ew kualîtî ji dest berda mirov xiyanet dike xwe bide tê. Zor baş. Kak Dilêr pisyar diket. Ez dibêjim me hindek ji pisyara wî bersiv jî da ka tîpa Dihok boçî konsêrta çênaket. Me behs kir ku hatiye girt bernebûna hindek em bijîn para. Lê pisyar ew e û hez e û heza me hemiya jî. Heger xwîn klîpên kevin jî careka dê bo me proveyekê serkin konsêrtekê li holekê bête çêkirin dê xweş bît heger xwe hindek lawazî jî hebin. Spasê kak Dilêrê dikeyin û hewa hemiya dikeyin. Zor spas. Tabii heta 2004 berî ev ev qeyrane bihêtin bi rastî hindî em karê dixwe vê tîpê vê mijîl bûn ku bû bemê salane em çi pêşkêşî xelkî xwe bikeyin carê tîpê tu wel xelkî xwe bikey tu bizanî ka em çi dikeyin çi nakeyin. Hane rast. Çimku huner ne tiştekî ne bi rastî yani ez qet qet asanî nasih kemî hema tu tiştekî ez ew key. Gelek bi zehmet e tu hizra Bînerî bikey, guhdarî bikey, dewr û berê xwe bikey, di çi pêşkê komelgehê tu cida çi navê komelgehê ye. Bi rastî me cida li wan konsertekî bikeyn. Em konsertekî bikeyn, em enê ev rûke îtîcah wesa çi ku em konser pare bikeyn meselen dibêjî. Em çi rê bikeyn xelkê me yê di vê qeyranê de ya bi zehmet e. Em em carê halê hazir dibêjîn man ne. Wekî dî Ev du sê salê çû carê ew îstîdada nefsî û emelî ne biraderê me heye ne me bi xwe heye bi xwedê bike em rabî konsêrta bikeyin û di wez'ekî de bajêrê me an jî miletê me yê tûşî evî şerê wisa mezin bî. Geleka ge û reya wî geleka cihê xwe de ye, reya hewe jî geleka cihê xwe de ye, em spasî hewe dikeyin. Ez hêvîdar im înşallah bo qonaxê dihatî piştî ev şerê mezin wisa ji me derkevî em hizra wî û hizra hemî berçav wergirîn. Û diraset cidî serî nexwarê ku êdî em dest bi konsêrtê bi ca konsêrtê biçîk bin yê mezin bin muhîm hêdî hêdî em berev konsêrta bişîn heta em wel xelkê xwe bikin ku em guhdarê musîqê peyda kein bo xwe bihara bitin. Zor Ev e baş. giring e. Boçî xelk ji wê klîpa vê dîmayê cenabê hewe çêkirî dilteng bû li torên komalayetî xelkî gelek hêriş kirine ser vê klîpê û dengvedana xwe hebû. Eger çi bû? Em duristahî tênegeştîn, em guhdar yan jî ewe duristahî negehande me, xeletî li kîrê bû? Wellahî tesewira min wek min mulahaza kirî carê ev babete babetekî kevn bû. Wek rêzgirtin bû hunermend rehmetî Erdogan Zaxolî jî Hikmet Mela Yasînî ez xwe mucebê şiirê rehmetî Hikmetî Mela Yasînî bûm. Belê. Wextê ev mewzuê jî min gel telefonê axiftî gelek keyfa wê hat. Cara êk dibêjim hîç destkarî şiir de nehatiye kirin nihaiyen. Şiir çawa di pertûkê de hatiye nivîsîn wesayê hatiye ragihandin. Em em muttefiqîn ser em hevdeh hejdeh musîqî ne. Belê. Men ne. Ema eger peyvek, herfek an jî tiştekî piçek zeîf bîtin yan jî ast nehatibe gotin wek eva gotî meselen wek herfek duristî nehatibe ragihandin yan jî tabi ev xwe durist e. Raya min pez goyê min dirist e. Em diristayî tênegehiştin. Ez ne wekî li goyê xelkê me ma çi. Me ev keyfa wan e. Çimku berî nû jiya hatiye gotin ew stran e û gelek. Belê hatiye gotin bes bi rastî ew beyta evê carê betir ew meqsûd bêjin ew min îzafe kir bo yanî şewqa ya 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 stranê bi rastî. Û heza stranê. Bes ew wê peyvê nabêjte xwedî kurd e ew ê dibêjte kesê beramber yanî dibêjte tu filan tiştî. Şi'r el muxatebe ya ya hazir e û çawa ye û çayîn e bi çi şikl e mecmueke biradera em dirêjtine xwarê ser ma bixwazin ev e bo dijminî dibêjît. Ku bêştekê bargen şiwarê me herin. Kî bargen şiwarê me biçît? Biçîn. Maqul nîne. Ji mode ez çi dikim bira ev e têgihiştina nekîsana ma em çi dikin. Zor be. Mamosta em dê me behsê wê jî em dê behsê dîdara mozîkê keyn ewel Silêmaniyê ku berî çend roja cenabê te amabû li wêrê. Giringiya vî van cure dîdara çi daye? Hevalînî çêdibît, şarezayî çêdibît, re'î gorîn yanî hizir gorîn digel hevdu çêdibin, çing çend digiring in ev cure dîdare? Rastî ev cure dîdare gelek giring in. Yanî muhîm in astekî ve ewelen dîdara muzîkî bû. Me teqrîben hewalî 150 muzîsyanan ku du dît. Nêzîk yanî îltîqaek bû, multaqayek wê gelekî ciwan bû. Me gelek nêzîk meşakilê xwe, kîşê xwe Dîtine ve ew kirine ve em ser rawestiyan. Ji dîr ew panelê hatine destnîşan kirin ku her yek panelê wî çew çêyîne. Gelek ez tiştekî bibînim ku ev multeqa çêbin sivîdar im ev multeqa berdewamî bêhdedan li Dihokê, Hevlêrê, li Germiyan, li Soran, li car Silêmanî yani muhîm e gelek hunermend ê ku dibînin meşakilê ê ku du ne ev hezeke zanî çi ê ku du bibînin ihtimal e ji qonaxê geleka fetreka dîr ê ku çê nabît muzîsyen ê ku du nebînin. Divê ku dibînî meşakilê dixwe. Wekî dît bî teve ser takê şexsî ka min çawa. Belkî ez şêm gelek hunermenda bibînim bêhne vêrê bişne vêrê bes gelekî dî neşên meselen. Bo meselen dest nade ji gelek aliya ve aliyê aborî ve aliyê ve. Wî tir ev e gelek baş bû wek xal ku me yê godû dîtî li vêrê em em ji wan muzîsyen ji dûrkê çûne vêrê. Zora giring bû. Careke hezir ya baş bû û ev e jî wek ev babetê hatiye hilbijartin dîdarî Silêmanî bû muzîk û hindek binema çêbin bû ayînde ku Herêma Kurdistanê serbirazî dan Başûrê Kurdistanê serbirazî ku bin esas û bingehek ku yê ji hemî cûra ve wek beyana xîtamê hatiye gotin ku em ser rawestên êdî ev babete teslîmî Wezareta Roşenbîrî bin ev ji hemî Wezareta Roşenbîrî dirase biket û kar ser bête kirin ku ev tişte Bo çî li Dihokê jî nimûna vê dîdarê nahête encamdan. Wekî wê ji wê baştir, hindek tiştên wê ciyawaztir. Çimku li Dihokê xwe gelek karên dijî kete xwedaniyên hunerî yên sînemayî heqîqet. Bo çî dê li vê bêbar bîn? Belê. Ew jî babetekê min ê giring e ku ez li vê gel birêz Rêveberê Giştî ya Rewşenbîrî Hunerî qise bikim. Li gel mewzûê evê orkêr evê beyn û kem te gotî. Êdî du sê şûlê tên em hez keyn yanî Dihok jî ya bê behr nebît ji vî astî ve bîdara çêkeyn ew keyn xelkê dawe keyn bila bihên dîrase ye mewzû dîrase ê ku tu bibînî ji nêzîk ve em çi bikeyn baş e çi nekeyn yanî ev hemî tê viya bi munaqişê û bi hîwarê ev tişte bîtin. Mamosta Cemal demê min berev dîmahêkê ve çû. Heqet min hez kir pitirîya demî digel cenabê te bin. Lê heke te peyveka kurt hebî tu şeyê kerem kir. Ez zor spasiya we hemiya dikim. Zor zor spasiya wan biraderên ev peywendî jî kirîn cihê rêzê ne û cihê teqdîrî ne. Ez wek Cemal berpirsiyar im wek ez xwe bi xwe wek takekes ku ewan deh min pê çêbîtin ez xizmeta evî gelî bikim. Xizmeta vî xelkî bikim. Adî pê çêbûnê min. Ev ca desthilata min çende û çend nîne. Ew hemî rexekî ku heza min çende bû mûsîqê û heza min çende bû vî xelkî ku ev şêm xizmetê bû bikem û di wê rêkê re jî ez xelkî xwe nakem ku bi mûsîqa vê deverê ê tirka min pê çêbînim bikem ez rabigihêm hêdî hêdî bo xelkê jî ka bi çi ast e. Mamosta zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me, rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor spas bi cenabê her sax bin her hebin. Belê bînerên hêja û xweştî, vê çendê em geştî mohêka xeleka evroya bernamê hewa êvara badînan hîvî dikem em şevê me piçek xizmeta we yên berêz kirbîn. Heta em û hîn û xelekeka dî ji vî bernameyê çavdêriya Xwedayê mezin da bin. Mala we ava.